Êvara we bi xêr temaşevanê me yê qedirbilind. Ez ê ji we re qala dawetê me yê niha bikim. Teknolojî gelek pêş de çûye. Xort û keçik li ser înternetê bi telefona ve têkilaya wan çêdibe. Ku hevdu qayîl bibin ji malbata xwe re dibêjin. Xort û malbata xwe ve diçine xwizgîniyê keçikê. Keçika malê ji wan re derî vedike, dikevine hundir. Xort baqekî kulîlk dide destê keçikê. Rû dinênê kêf halê hevdu dipirsin. Keçik ji xwizgîniyê xwe re qahwe çêdike. Piştî vexwarina qahwê keçikê nîşanî dikin. Roja şînayê piştî danê nîvro malbata zava û li zêmê zava diçine mala bavê bûkê. Malbata zava xişrê bûkê xarin vexwarina şîraniyê ji merifê malbata bûkê re xelat dibin. Vexwarina. Wana meşrûbat e û xwarina wan jî an kadayîf e an jî baklava ye. Piştî xwarin vexwarinê xişrê bûkê li bûkê va dikin. Her li zêmekî zava an zêrekî an nîvzêrkekî an jî nîvê nîvzêrkekî yanî çeyrekekî ji bo xelata bûkê anîbûn. Niha qelend tune, şûna qelenda an heft zêr an jî heşt zêr didine dayika bûkê, dibêjin eva heqê şîr e. Roja dawatê zava serê sibê diçe mala xezûrê xwe, taştê dixwin, bûk û zava dikevine taksiyê, diçine bajarê Kopê, di kuaförê de porê bûkê çêdikin, bûkê makej dikin, cilê bûkaniyê li bûkê dikin, Zava û bûk xwe didine kêlaka hevdu fotoyê wan dikişînin. Taksiya bûkê dixemilînin. Beriya danê nîvro xelkê gund bi minibêsa ve diçine ber derê mala bavê bûkê disekinin. Taksiya bûk û zava ji bajarê Kopê derdikeve tê li ber derê mala bavê bûkê. Dide pêşiya minibêsa. Di rê de kamera ve rewşa dawetê dikişînin. Di minibûsa de qîz û bûkê gund bi kulamê daweta ve destê xwe li hev dixin. Milê xwe di paca minibûsê de derdixin, xêliya destê xwe de dihejînin. Zarokê gund pêşiya dawetê digirin. Pere didana wan zaroka. Dihatin li bergeha mala bavê zava disekinîn. Ji wesayîta peya dibûn. Navroz dixwarin. Piştî navrojê bûk û zava xwe didine kêleka hev. Xelkê gund pere bûk û zava va dikin. Bergeha mala bavê zava da estrûman saz dikin. Merivek mîkrofon dide destê xwe kulamê daweta dibêjin. Mêr û jin dikevine govendê dileyîzin. Govend dirêj dibe. Carna bûk û zava destê hevdu digirin dikevine govendê. Di dawetê me yê niha de Ersînê biraziyê min mîkrofon dide destê xwe û kulamê daweta dibêje. Ez çavê Ersîn radimûsim. Heta nizîkî dehê êvarê govend li bergeha mala bavê zava digere. Her kes diçe mala xwe, dawetê me yê niha bi vî tehrî diqede. Hefta pêşiya me, êvara şemiyê saet niha de ez ê ji we re dawetê me yê berê û niha bidim ber hev. Heta bernamekî din ê bi xatirê we.